Xudan gunehêd hemya kire stiyê wî. Ew bû merivekî xweyî derd, kul û mereza. Lê rast ewî nexweşiyêd me hildan, êş êşûkêd me li wî ketin. Ne li wî reng bû, ne jî ne der û birînêd wî li me bûne derman. Ew ê keda cefê xwe bibîne, evdê min ê rast pê wî borcê stiyê xwe wê geleka rast ke. Lema ez ê tevî mezina parê bidimê, çimkî caniya xwe da ber mirinê.